Li bajarê Qamişloyê bi merasîmekê salvegera avakirina sedemîn a Kilîseya Yaqûb El Nuseyîbînî hat pîrozkirin. Xirîstiyanên beşdarî merasîmê bûn, salvegera avakirina kilîseyê pîroz kirin û xwestin aramî û ewlehî li herêmê û seranserî Sûriyeyê serwer bibe. Tê payîn ev pîrozbahî li ser asta sê rojan bidome û gelek metran û keşeyên ji seranserî Sûriyeyê beşdarî pîrozbahiyan bibin.